Em behsa gundên Bakur bike ne tenê yên Başûr. Ji ber hûn zanin şerê navbera PKK û artêşa Tirkiyê bi hezaran gund ne sedan bi hezaran gund vala bûne. Li Bakur û li Başûr bi hev re eger em hesab bikin. Lê em ê li vir behsa valakirina gundên Bakurê Kurdistanê bikin ji sala 1993 heta 2020. Ji xwe şer ne 93 dest pê kiriye lê şerên giran 93 dest pê kirin. Berê ji heştêyan ve şerê navbera PKK û artêşa Tirkiyê hûn jî zanin. Lê em behsa van gundan bikin ka amarên li dewletê belav kirine yanî neyên fermî hûn zanin dewlet tiştan dike fermiyetê de rast bin ne rast bin eva ye weke hûn dibînin. 3425 gund li Bakurê Kurdistanê ji ber şer vala bûne ji 93 heta 2020. Ji van gundan Ji van 3425 gundan 70,000 malbat bûne. 70,000 ailet malbat. 70,000 malbatan çiqasî mirov hebûne 450,000 kes yên van heftê malbatan bûne ku tevda xelkê van 3425 gundan e. Vaya amareke fermî ye ku ji aliyê dewleta Tirkiyê ve hatiye belavkirin. Ji şerê 93 heta 2020 dibêjin ku 2913 kesên sivîlên xelkê van gundan ji van malbatan hatine kuştin li şerê navbera PKK û artêşa Tirkiyê de sivîlên ku bûne qurbanî eva hejmara wan e. Lê di heman amarên belavbûyî de jî behsa Kuştina leşkeran dike dibêje 7918 leşker ji 93 heta 2020 hatine kuştin lê 22101 gerîla hatine kuştin. Yani eva amarên dewletê ne bi vî awayî ku 22101 gerîlayan jiyana xwe ji dest dane. Her wiha 7918 leşker jî hatine kuştin. Tê de jî dibêje ku bi giştî 5557 Sivîl heta niha di şeran de jiyana xwe ji dest dane. Ew bi xwe jî dibêjin ku di dema van 40 salan de yanî belkî nêzîkî 50,000 mirovan lê qasî tê bîra min ev belkî 10 15 sal e her dibêjin 40,000 40,000. Ji xwe van tenê îsal û par sal bi hezaran mirov di şerê xendekan de û li ser sinûran jiyana xwe ji dest dane. Dibêje ku li amarên hatiye belavkirin 1259 dibistan Vala bûne bi sedemên ewlekarî yanî operasyon çêbûne li derekê qedexe ragihandiye heta niha jî qedexe li hin cihan heye dibê 1259 dibistan vala bûne êdî xwendin tê de nayê kirin bi sedemên ewlekariyê. Di van salên 93 heta 2020 de 357 dibistan bê mamoste mane lewma vala bûne. Amarên heyî dibêjin 587 dibistan jî Ji ber bê xizmetguzariyê, bê av û kehreb û vana elektrîk vala mane. Bi giştî 2200 yanî 2202 dibistan vala bûne. Yani heke tu van hemiya kom bike bi sedemê ewlekarî, sedemê bêmamostatî û bê xizmetguzarî bi giştî 2202 dibistan Vala bûne û xwendin tê de nayê kirin ji sala 93 heta 2020. Em behsa nexweşxaneyan bikin di amarên belavbûyî de 428 nexweşxane bi sedemên ewlekarî, operasyon, qedexeyên hatinûçûnê, pevçûnê navbera PKK û artêşa Tirkiyeyê de vala bûne evan. Her wiha 251 dibistan jî ji ber bêkarmendî yanî xestexane, nexweşxane hatine çêkirin 251. Bê karmendin kes nîne lê dewam bike lewma yanî vala ne û kes naçê yanî vala ne. 151 nexweşxane jî bê xizmetguzariyên av û elektrîk û derman û filan in lewma vala bûne. Bi giştî heke em vana kom bikin 743 nexweşxane vala bûne ji sala 1993 heta 2020 eva li gorî amarên ku dewletê belav kirine ve bi giştî li Bakurê Kurdistanê em behsa Tirkiyê nakin ji ber ku li Bakurê Kurdistanê herî zêde şerên giran li wan navçeyan çêbûne. Em li ser vê.